Silav qutabiyên xweştivî li bendê heftê her li pişkayekê vê carê li babetê qonaxên geşekirina robarî. Eger em behsî pêşkeftina robarekî bikin yanî cê zîtir cê xwe veke lastir berfireh bibît mezin bibîtin li robar bo robarekî dîke ev lezotiye dihête gorîn. Ew jî piştbestin çend hokarek e ku gelek hokar kar dikene ser pêşkeftina robara. Yan em bijîn egerên geşekirina robara çi ne an hokar. Ya yekê keş. Keşûhewayê ewî navçeyê an ewê cihê. Çend keşheweke pitir baranawî ye pitir befr e. Aveka zêtir vê de tête xwarê dê ev robare bi leztir geşê ketin. Du têkrayên lêjiyê an ku berzî û nizmî li cihekî. Çend serjûrdayî pitir hebin ku em bêjinê têkrayên lêjiyê. Çend berzî û nizmî zêdetir hebît av bi leztir dê çite xwarê eger av bi leztir çû dê gelek ax û kevra gel xwe bet. Û ew nîştiniyên heldigirin. Taban eger aveka boş bît cihê wê jî sernişî vîtin dê şêt şiyanên ramalînê pitir hebin. Yanî dê nîştiniya pitir gel xwe helgirî gel xwe bet ku dê cihê xwe berfireh ketin. Ev her sê eger e yê egerên keşekirina rûbaran e. Rûbar hûkarê ramalînê ye. Wekî berî vê babetê me behs kireve me got hindî ziviroka avê ya berdewam bît hindî av li cihekê tê de derbas bît biçî dê digel xwe nîştiniya gel xwe raket û betin ramalînê ket. Rûbarê genc yanî ew ê taze dirust bin. Ev rîbare êk li sîfetê wa ramalîn zêdetir kûrtir dikin li şîna berfirehtir bikin. Yanî ew ava çî zêdetir cihê xwe kîr diket ku rexa gel xwe bet. Ya duwê ji ber tundiya avrejiya wan cûkeka berteng û rast pêk tên. Cûket rast çêdibin bû ber avrejiya wê ya tunde me got serjûrdayî ye ew cihê lê çêdibîtin. Ew ava vê tişta xwarê ya boş e di ciheke rast û teng berhemênî. Me gotê berfireh nakin kîr kenê cudeya teng û rast bît. Ikil sîfetê dî rûbarên genc liq anku zêyên gelek kêm yên hene yanî kêm cûk avên liqê kiçketir têne ser. Sîfetê dî sexletekî dî jimareka zor ji tavge û sîlavan berhem tên lê de. Li ber berzî û nizmiya me got cê ser jûdayî çêdibin gelek çunkî taze li destpêkê ev rîbareyê çêdibîtin hind axê digel xwe nabet berzî û nizmiyê tê de hey av êkser hindek cê dête xwarê li tavge û sîlav dê tê de hebin. Çunkî eger pîr bû ev rûbare an yanî kevin bû dê ev axê digel xwe bet ramayîna kevra digel xwe ket dê cihekê rast berhemînî bes hingî eger li destpêka emrî ye yanî destpêka dirustbûna rûbarî ye dê tavga û sîlav tê de hebin. Tu rûbarên pêgehiştî. Rûbarê pêgehiştî cûkê zêdetir berfirehtir tê dikin li şîna kûrtir lê bikin. Nûke ev e ya berî vê me digotê cihê xwe kîr dikin ev e ne cihê xwe berfireh dikin yanî ava tanişta ew axa tanişta dê digel xwe vetin. Sexletekî dî rûbarên pêgehiştî têkrayên avrêjiyê kêmtir e ji çav rûbarê genc. Avrêjî yan ku çûna avê bi lezatiya wê kêmtir e. Çunkî me ya berî vê ser cih ser nişîv av hêztir çî dibe sebe lêre têkrayên avrêjiyê kêmtir e. Sexletê sê avê ji gelek ziyan werdigire yanî gelek liq cûk têne ser evî rûbarê rêbarê pêgehiştî de. Ev ca dê pitir avê me zêxîtin yanî pitir av di nav eva rêbara de dê kom bîtin. Qonaxeka dî li geşekirina rûbarî qonaxa sê rûbarên pîr e. Rûbarê pîr dihête wesifin ku têkilî afirêjiya wan ya kêm e. Çunkî berzî nizmîne mal cihekê rast e. Cihê rast jî av lezatiyeke zûr naçî dibe nebîne avrêjiya wê ya kêm e. Madem avrêjiya wê kêm e şiyana ramarînê jî dê ya lawaz bî. Yanî ev ave neşêt zêdetir axê û bevra gel xwe bibetin. An jî çunkî geştê merhelekê pîr an merhelekê exîrî ve hindî axa sist an berê biçîk hebin yê digel xwe birî yê dî ev ava tundrêjiya wê a ku avrêjiya wê ya kêm e neşê xwe dîke gel xwe bibetin. Madem şiyana lawazînê ramal e avrêjî jî ya kêm e tundiya avrêjiyê. Yanî neşêt cûkê kûr biketin an berfireh biketin. Belku dê nîştenî ax kevran ketin. Yanî li van cûra rûbare neda nîştenî û ax dê kev. Deştên lafawî girên pan û berfireh in. Ev e li cihên çi me digot cihê berzî nizmî tê danî ne rast yanî deşt, deştên lafawî girên pan û berfireh vedigirin. Zêyên kêm û biçûk yên êgirtî. Zê û cûk têne ser bes bi şêweyekî kêmtir li wekî rûbarên pêgehiştî. Hindek rûbarê dîke çi dirust dibin encamê nûbûnevê anku rûbareke berîngî rûbar bûye bes ava ya kêm bûyî nemaye ya hişik bûyî piştîngî ev rûbare dê nû bîteve. Da bizanîn çi mesele. Rûbarên nû dibineve li wan cihan çêdibin ew ên erdê wan çalakiya tektonî anku livînên erdî tê de hebin. Eger cihekî livînên anku çalakiyên tektonî anku livînên erdî tê de hebin erdek dê bilind bî cihekî dîke dê nizm bîteve careke dîke avrêjî çêdibîteve çûna avê dê berdewam bîteve dê bîtev rûbar. Taybetmendiyê di rûbarê nû dibineve çi ne? Ê yekê, têkraya afirêjî rûbarî dê bilind bîtin. Teban ege afirêjî zor bû dê rûbar bi lêzatiyeke mezintir hor bît. Taybetmendiya ku dî di binê dolê kûr kin. Ege afirêjîya wê zor bû, sernişîvî bû dê şêd rîbarî kîrktir ketin. Ji encamê nûbûneva rûbarî jî de pêkhatên wekî derecka çêdibin dibêjinê pilîkan. Wekî evan wênana ne diyar ev diyar de ye bes li rûbarê nûdibineve çêdibin pêkhatên wekî dereca bêjinê pilîkan. Di wêneyê jî de baş ya diyar e. Derec derecî li encamê rûbarê nûdibineve çêdibin anku pilîkan. Kurtiya babetî. Gelek hûkar kar dikene ser pêşkeftina rûbara. Ew hûkar jî ew eger jî me got keş, têkraya lêjiyê û ew nîştiniyên heldigirê nîştiyan û nîştiniya helgiriya dibine egerê qonaxên geşekirina rûbarê. Rîbar dîv temenê wan anku dîv qonaxên geşekirina rûbarê dibine çar qonax, rûbarên genç, rûbarên pêgehiştî anku rûbarên pîr û rûbarên nû dibine ve. Ew rûbarên ku têkra lêjiya wan ya zûr bît an ku sernişîviya wan zûr bît, wizeyeke zêdetir ya hey ku şêt ramalîna kevra û axê biketin.